Eve bazarê Şêladizê ye ku rojane çendîn cûrên gil û giyayê buharê mîna kengir û kivark û çûrîn û lîş û soryazê dihêne nava bazarî de û kirîn û firotin pê tête kirin û dibîte dahatekê rojane bo hawelatiyên nahiya Şêladizê. Heke bes ev çûl û çiyaya azad bin, Beferokê Tirka nebin, em dê gelek mesela bi xwe cehêl dê bi xwe giya înîn, stirke înîn, kevorke înîn, sûriyozê înîn. Yanî hesab ke rojê mesela sed cehêl biçin, heyekî 20 kîlo, 30 kîlo bi xwe bînin, ev e tijî wêrê. Yanî gencê me betal namînîtin. Lîşa hatî, çûrîna hatî, kengirêt hatî, stirka hatî, xelendûrê hatî, kivakê hatî, ev cûre giyayê hatî û hindekên ma jî wekî Hingedanê û rêvasa û tiştê westa yê mayî hêşta ziya ku bên wextê wê hêşta nehatiye. Û yê kêm e jî gil û giyay kêm e. Menteqe hemî azad nînin ku xelkek bi xwe biçîtê û şêt bînî. Rojane gil û giya li deverê cuda cuda bo me tên, devera Barzan bo me têt, devera Nêwe û Rêkan pîçek têt, devera Zêbar ya bo me têt. Hemû cûrê gil û giyay teqrîben bigofkê kêm newa nebin nexwe yê hatiye di bazarê de lîşa hatî, çûrînî hatî, kivarkî hatî, stirkî hatî, hindir spî spîçeya têt. Yanî teqrîben gil û giya madey do nebin nexwe hemî yê hatiye di bazarê de. Û ne tenê bazarê me yê girêdayê bi xelkê Şêlozê bi tenê be, belkû dewrûberê menteqê me jî tênê Dihûkê em talebî me yê tenê em bo firêdkeyên Zox û li Hevlêrê yanî seranserê Kurdistanê Ez çêm bêjim qesta vî bozorê tiyam bo birina vî gil û giyayî. Di hête zanîn ku ev corên giyayî ji çiyayên devera Zêbarê û hind ji wan jî li devera Nêrbew-Rêkan ji lawê hawelatiyan ve tên û û xelkê deverê û herwesa li parêzgeha Dihûkê jî qesta evî bozorî dikin bo kirîna evan corên giyayî. Samî Rêkanî, Xanî News, Nahiya Şêladizê.